Di serî de cejna heştê Adarê li Rêberê Mirovahiyê, li hemû şehîdên şoreşê, li hemû dayikên şehîda, li hemû tekoşerên ku di çepera de li ber xwe didin. Berxwedaniya ku niha li Bakur Rojhilatê Sûrî ye ku di pêşengtiya şervanan de tê meşandin, bi dilgermiyekî, bi heyecana biharê ya ku bi rastî bi tekoşînekî pir mezin em gihandin rojekî ji rojên azadiyê, li hemû gelê me em vê rojê pîroz dikin, bi taybetî jî Di roja me îro de di nav geşedanên pir mezin de li Sûriyê krîzekî ku tê meşandin heye, guhartin û veguhartinên ku tên meşandin heye. Heştê Adarê li hemû jinên Sûrî em pîroz dikin. Em bi hêvî ne ku ev roj, ev cejn wê bibe cejna tekoşînê, cejna jinan û wê ev tekoşîn êdî di pêvajoya nû de di Sûriyê de wê bibe pêvajoyekî nû ku hemû jin bi zanista azadiyê berê xwe bide tekoşînê, berê xwe bide serxwebûnê. Li ser bingeha tekoşînekî pir dijwar ji dîrokê de heta roja me îro ji xwişkên Mîrebal de tekoşîna ku li New Yorkê hatiye meşandin li beramberî zulmê, li beramberî desthilatdariya mêr, li beramberî zihniyeta navendî ya ku jinê tiştekî nahesibîne, bi esasî ji dîrokê de di sedsala bîsta de heta roja îro hemû jin li dora tekoşîna heştê Adarê dibin yek xelek û bi rastî bê ku çi tawîz bide di tekoşîna xwe de heta roja me îro meriv dikare bêje di asta herî jûr de senteza ku yekbûna jinan bide avakirin hemû rengê jinan tîne cem hevdu. Hemû jin bi rengê xwe tevlî vê pîrozbahiyê dibe, ev di encamê tekoşînekî de tê avakirin. Ji ber wê elbet bi banga Rêberê Mirovahiyê re îro carekî din Rojhilata Navîn hemû jinên cîhanê û bi taybet di Sûriyê de jî jinên Sûrî hemû Bakur Rojhilatê Sûrî carekî din bi germahî bi heyecanekî pir mezin ev peyam pêşwazî kir, hemêz kir û weke deriyekî nû ê rûnahiyê ê azadiyê ji xwe re dît. Em bawer in ev bangawazî wê bibe carekî din wê bibe pêşengtiya sereke ya ku jin him di aliyê avakirinê de, him di aliyê demokrasiyê de, him di aliyê siyasî de, him di aliyê leşkerî de wê vê pêşengtiyê bigire ser milê xwe, wê ev cîhan bi rengê jinan serxwebûna xwe bi dest bixîne. Ev jin wê carekî din çawa ku di dîroka mirovahiyê de demxa xwe li keda ku daye daye, di roja me îro de jî wê bi pêşengtiya jina azad ya ku çi sînora nas nake, ji dervayî azadiyê hemû zehmetiya didê ber çav, wê ev jin bikaribe di sedsala 21 de perspektîfa xwe yî serkeftinê qezenc bike ku ev rengê jinan eger îro di cîhanê de bi yek dengî, bi yek rengî, bi yek felsefê tê cem hevdu, em bawer in ev heştê Adarê wê di xizmeta hemû mirovahiyê de, di xizmeta aşîtiyê de, di xizmeta hemû jinan de bibe roja serkeftinê, roja biharê, roja rûmetê.